Feca çar nahiye hene, çar mecal, gerek xwe tu xwe jê veqetînê. Reqem yek eleqê pîs, eleqê eleqê pîs. Yanî menesê xwe çi ye? Eleqen hene te di heyatê xwe de te îzin dayê were heyatê te de. Lê vê însana, vê eleqatna, vê ilişkîna wek hevalên me tirkel dibin, hevna te tim tim dibin heyatekî ê gunehê, heyatê gunehê. Ez çûm wele ez çûm bira heşîşê vexim ji bo ku ez wan hînim Îsa Mesîh nas kirin bidim. Bi Yesû nas kirin bidim. Hîn bîrexa Yesû timî bi gunehkara re bû. Lê Yesû berigiya diçû cem bavû, diçû xwe kelamê Kitab-ı Muqeddes tijî dikir, bi rihê Kitab bi rihê pîroz, rihê Qudûs xwe tijî dikir, paşê diçû dibî çi? Dibê dibî milh we nûrul erd yanê xê û rûnayî ji alemê re. Yanê ez te re bêjim hevalên min û belkî vê heva hevalê te bê dostê te bê tu jê hez dikê ne weye sedîq el sedîq el tifûlê wek dibêjin. Ya belkî aîlê te bê. Ez ji we re tiştekî bêjim wextê ku min heyatê xwe temamen teslîm Mesîh kir ez 19 bîm yani dew neh salî bîm. Min qerar da temam ekê Xwedê ez Yesû wek dibêjim salîb emamî wel alem xelfî. Çar meh yani salîb pîşê min e û alem jî paş min e. Gerek min qerar bidana hinek di heylê min de min gerek wek dibêjin hudûd dîna bana ez ji wan min ji wan hez dikir min ji wan re nimê dikir lê min nikanî nefs wê eleqeyê de ez tê de bimama. Çima? Dibêje di Kitab Muqeddes de dibêje ser xwe mekenin. Heger win bi merî pîs re bimeşin exlaqê we jî ê pîs bibe. We zanî? Ji bo wila gerek hûn vê eleqena bişkînin xera bikin ji bo ku hûn di rih de mezin bibin. Niha wextê zarok ji rih mêdiyê xatê ne weye şîr vedixê. Şîr çi ye? Şîr jî kelamê Xwedê ye. Kelamê Reb hew him şîr e, him nan e, him goşt e. Şîr e ji kê re? Ji zaroka re, nan e ji gênca re û goşt ji ji kê re ye? Ji cengakar re ye. Yanî î her derin cengê, muqatilîn. Ne weye? Ehe, ji wan re goşt gerek e, ji muharibîn re. Ehe, temam. Nahiyê didiyê çi ye? Munazemat. Bêjin munazemen hene. Munazemen hene dibêjin em munazemen dînî ne. Xwe nav xwe dikin, ez nijim nav xwe dikin, em bêjin navê xwe çi bî? Camî dibêjin em camî ne, dibêjin em dêr in, dibêjin em ha ne, em heva ne. Em heta dibêjin em munezemek mesîhî ne yan munezemek nizam misliman in yan nizam çi ne. Û heta hinek hene dibêjin em mesîhî ne. Kitabê muqeddes jî radikin. Lê çi dik çi nakin? Çi dielmînin? Tiştî ku dielmînin û tiştî ku pê weaz dikin muxalif e ji kelamê Xwedê re î î yanê temam. Ne weye? Ehe. Gerek em nerin, em gerek em xwe ji van nizîk nekin. Xêr e, tealîmê vana me telewos dike yanê me gemar dike. Te zanî? Yanê em mîsalekê we dim hinek dibêjin yanê Ruhul Qudus îtîraf nakin. Yesû ku got Innî la estati'u en ef'alu şey'en illa iza ra'eytu'l ab. Yef'alu. Kema yef'al el-ab ana ef'al. Bavû çi dikî ez jî wa dikim. Bavû kî ye? Bavû Ruhul Qudus. Yani ser rêkê Ruhul Qudus bavû di Mesîh de bî. Mesîh got çi Yesû got ez û bavû yek im. Ne wa ye? Ehem. Ya belkî munezeman din hebin hew jî munezeman sekula yani Elmanî ne em bêjin. Gerek em diqet bikin, gerek em ya ji xwe hebin, hezerê xwe bibin. Xêr e vê mecmuetna diddî kelamê Xwedê, diddî kelamê Xwedê telîm dikin, diddî şûrê Xwedê. Amîn. Haleluya. Dersê me pir hindik ma û sebrê we re jî ez we spas dikim. Ez dibêjim Ruhul Qudus niha we giya pîroz dike. Win bereket dibin. Ekîd win niha mulahazata jî dibin. Win qelem ya bi defterin win yazî dikin. Heger win bi qelem û defter yazî nakin win bi qelemê dilê xwe û defterê dilê xwe da yazî dikin. Di mecal din de man paşê em kê nimêkin û em ê xelas bikin dersê xwe. Ê Req nahiyê sisiyê dibêje çi? Dibêje uslûbê te û mewqifê te. Yanê uslûbê te û mewqifê te. Yanê efkarê te de û exlaqê te de. Tamam. Niha wextê ku te te hat xelaskirin rihê te hat tercümankirin ya hat neqlankirin. Yanê Hema deqî ku te îmanê xwe îmanê xwe kir, rihê te ji melekûtê zelam, ji padşahiyê şevreşiyê hat padşahiyê rûnayiyê. Xweş e. Lê piştî wê rihê te yanê nefesê te, nefsê te sorry, nefsê canê te yanê canê te wê cana yanê çi ye? Canê te aqilê te ye, îradê te ye û atîfê te ye. Meşairê te ye, îhsasê te ne, ne we ye. Meşairê te ne, hevna gerek xwe tu çi bikê, em bi hev re herin Rûmiye, Rûmiye 12 reqem du du, îshahê tnaş, îshahê 12 reqemê du du. Dibêjî çi? Gerek tu aqilê xwe teze bikê, ecer bikê, roj bi roj. Çawa? Bi kelamê Xwedê, bi şûrê Xwedê. Yanê terîqê ku tu pê difikirî, tiştî ku te dikir, tu pê difikirî û tiştî ku te digot jî yanê bi devê xwe hevna wek dibêjim mereke ne, cengek e roj bi roj. Û vê mewqifî yanê vê efkarê dilê xwe gerek tu di ser ser rêkê Kelamê Xwedê, Kitab-ı Muqeddes, bigewrînê. Amîn. Yanê xelkin pir xelkin hebin berî ku heyatê xwe pê din Mesîh îdmanê wan hebî. Yanê ser em bêjin elkuhul ya em bêjin ser meşrûbê ya em bêjin ser caxira ser belkî heb dibirin. Yesû ji te hez dike. Yesû te re nabe wek dibêjin arta te yanê îdane nede te bîme te bîme eno te hew kir dilê xwe te te wî xilaskarê xwe bir tu xwînê wî hat şiştin lê gerek tu aqilê xwe jî bi şûrê wî bişû leno şûrê wî tu çû wecihê xwe rûçkê xwe sepetê xwe nizanim hûn dibêjin çi bes wişkim. Tu hûn roj bi roj bi avê dişûn, hûn gerek roj bi roj bi kelamê Xwedê rûşkê xwe bişûn. Amîn. Lê hûn ne bes bibîsin şûrê Xwedê, hûn pê jî denkin û hûn pê jî bikin. Yanê hûn tetbîq bikin di heyatê xwe de serrekê aqilê xwe. Amîn. Nahiyê çarê, nahiyê çarê çi ye? Di business dealings yanê di teamulê we, teamulê businessê we yanê şixulê we, îşê we. Amîn. Niha tê bîrê we Yesû di Mette 6 24 de got çi? Got Pere pere mamoste ye. Yanê mamoste yanê uste ye. Em bêjin pere uste ye. Seyid. Temam. Fe guya te ji yekî hez bike, gu kes nikanê di ma di ustaya xizmet bike. Ne waya tu nikanê di muelma ya di usta xizmet bike. Ya te ji yekî hez ke û îdin jî wek dibêjin jê xêle be, nefret bike, kirih bike. Ne waya. Ehe, fe ya em ê Mesîh, Yesû, ya em ê Xwedê xizmet bikin, em wî bikin usta, em wî bikin Xuda, ya em ê pere bikin Xwedê xwe. Lê em pera nikarin bikin Xwedê xwe, çimkî Mesîh Yesû berxê Xwedê hew şivanê me ye, hew Xwedayê me ye. Hinek hene xelkên hene dibêjin ez gerek pera bikim ferq tune temen çi ye ez kê wê temenî bidim ez kê wê heqî bidim sihetê min be malê min be çi be simetê min be ferq tune kê pera bidim lê min dûnî bi hevalê xwe re digot çi me digot însan di heyatê xwe de yani destpêkê heyatê xwe de pera wek dibêjin Sihetê xwe xerc dike ji bo ku per pera qezenbîş bike yani pera ribeh bike bibe. Lê di dawiyê heyatê xwe de di nîhayê heyatê xwe de wê perena xerc dike ji bo ku sihetê xwe qezen bike. Naye ne rast e. Rast e. Fe îro hevalno em xwe teqdîs bikin, em xwe paqij bikin. Ji her ku tiştî ne paqij, her ku tiştî ne pak. Her û vê tişta çi ye heta ku heta pere ye. Ji bo ku em Xwedê mezin bikin, em Xwedê bilind bikin. Emîn? Emîn. Pirsên wan hene ji min re ya zîkin, ji min re dengê xwe bişînin ez ê ji we re cewabê bidim. Ez ji we pir hez dikim û em niha bi hev re nimê bikin û ez we bêlim bi destê Ruhul Qudus. Bavû bi navê Yesû, bi navê Îsa Mesîh tu Mamosteyê me ye, tu şivanê me ye, tu Xwedayê me ye. Bavo wek ku em elimîn heftê çûnî ku em bergiya me te kir Xwedayê heyatê xwe, Xwedanê heyatê xwe. Lê niha em qerarê dibin em xwe veqetînin ji tiştî şirîr, tiştî pîs ji bo ku em tiştî em te xizmet bikin. Tu baş î û em tişt em Tiştî baş bikin. Em bibin xwe yanê xê ji xêyê erdê ne ne weye. Em tamê bidin vê dinyayê û em ronayiyê, îşiqê hûnin vê alemê dimrê. Em dibêjin ya Reb ez te spas dikim te hevalê min xelas kir. Tu wan niha dimesihînê bi mesihak teze ji Ruhul Qudus û vê dersa heyatê Zarokê te bixeyrînê. Bi navê te yê pîroz, bi navê Yesû el-Mesîh û miletê Xwedê bêjê Amîn. Ji we hez dikin? Hez dikim pir pir û em ê hevdu heftê tê bibînin. Spas. Selam.